Şeş sal in şopa birîndariya wî nehatiye jêbirin. Rînasê 30 salî yê ji Efrînê di oxira xelasiya birîndaran de li Şehbayê di encama êrîşa balafireke dewleta Tirk de lingekî xwe winda dike. Lê belê ew heta wekî îro jî xebata xwe ya di navenda Heyva Sor a Kurd de didomîne. Tenê etraf dişixulin, terafa çêdikin meselen dest bê, ling bê, foq rik bê, tehtê rik bê. Yanî nako çişkê em mielimîn yani em çiqas bibin em mielimîn e bi xwe ev karekî yanî zêde fere ye. Emrad sikeriyê vê re ne. Emrad sikeriyê jî meselen demê pêş de wek lingo dixe, lingo qut dikin yanî betir dibe. Tên viro meselen em vê re dibin alîkar. Heya ji destî me derê meselen em dibin alîkarî wan. Ji ber ku wî êşeke mezin kişandiye, biryarê dide ku xebata dest û lingên çêkirî şaraz bibe. Lewra ev du sal in li Şêx Maqsûda Helebê vî karî bi rengekî xwebexş di nava Heyva Sor a Kurd de dike. Her çendî alav û pêdiviyên vî karî kêm in, lê hewl dide birînên mirovan derman bike. Hinekî em zehmetî dikişînin ji bo mewad, mewad lano ji wê milî tê, ji milî Qamişlê tê. Hinekî hinekî rêk jî çetin biye çîçke, rê zehmetî em dikişînin hetanî mewad tê vir. Heyva Sor Kurdî ye. Vê meselen teref bê, dest bê, ling bê, meselen koze bin, kursi bin, heva giştî mecanî ye yanî em ti pere ji kesî nagirin. Rînasê ku êşa koçberî û birîna xwe bi salan kişandiye, vê gavê li du armancekê digere û astengiyan li pêşiya xwe çênake. Lewra wî karîbû kêf û şahidiyê di dilê bi dehan kesî de biçîne, wan ji hostetî û zanista xwe bê pere nahêle.